Kek cara ewlîn ez hemû miletê xwe ezîz, miletê xwe mêrxas, qehreman bi Eyda Newrozê ve mimbarek pîroz dikim. Ez ji Xwedê dixwazim ku Xwedê heş ferasatê bide miletê min. Xwedê aqil bide serokê Kurdê me. Xwedê qewat bide wan. Yektiya xwe çêkin, welatê xwe azad kin. Binêrin kal bavê wan ça welatê xwe azad kirin, ça neh împeratorî çêkirin, seda û dewlet çêkirin. Ew gele milet ewnek îro ew kê me ne dagirkerê me ne gişk kolê Kurda bûn. Çima? Îro gere em pak bifikirin miletê me gîşk. Bifikirin kê derê me kê derê de ew berdaye. Çawa bêjim dûz me kar çênekiriye. Çima em îro em mêrxas bûne xulamê xulama. Ser vî gilî ez dixwazim, ser vî meseleyê ez dixwazim du sê giliyan ser Newrozê ser vîya wera bêjim. Kerem ke. Ez naxwazim dîroka Newrozê ewa dûrî dirêj e. Kitêb da min gişt nivîsiye, dîroka Kurdistanê da min nivîsiye. Kê dixwaze ê min wira bibîne bixwîne. Boy çi da Newroz çêbû. Min mesela Împeratoriya Mîdya te ra got, yek hemî Kurd zanin. Şeş serokê eşîrê wan Hêkbotanê bara bûn, meslehet kirin rokê di rabin. Tu zanî eşîrê Kurda hene milyon, mesela eşîra min Celalî milyon nêzîkî milyon e. Em bêjin eşîra Berzanî em bêjin nêzîkî sê milyon e. Ewna dikarin milyonek keş xorta silah kir rakir rokê da. Yanî eşîr qewat in. Wan şeş eşîra rokê de rabûn nîviyê Kurdistanê azad kirin. Pey ra kurê wî ya ki yekser xwexştira Fars di navê wî ya ne 612 salê berî zayînê împeratoriya eşîra belav kir, împeratoriya Mîdya mezin çêkir. Îro Hemêşe pey ya jî berî ya jî Kurda em bêjin serokê eşîra em bêjin kal pîra em me re jê re me digot pîr mîr erê aqilbendê me şêx melê me bera dibûn xwe re serokek dijbartin. Serokê kok eslê wî yek kok esil. Serokêk praktîkê da ber çavê milet, mêrxastiya xwe nîşan daye. Serokêk fikra heşa zikê xwe li hûrê xwe nake, fikra miletê xwe dike. Ewa dijbartin. Gelek çîrokê Kurda de heye ku di wextê padîşah ku dimir, kurê wî ku tune bû, teyrê padîşah berdan. Bişa serê kîjan xortê de bisekiniya, Ewa dihat danîn dikirine ew ku şahê xwe paşê hîn dibûn ku ew şahzade ye. Îro bütün dinya alem Kurd zane. Serokê me Barzanî kok eslê wan, dîroka wan, mêrxastiya wan, welatparêstiya wan, milet hezkirina wan a. Kanê yekî ser nav Kurdê me de îro. Em hildin Başûr Kurdistanê. Min çend cara ji wan re pirs kir, min got heval her em min re bêjin. Min ji Ocalan pirs kir, got dayika min Tirk e. Min got lê bavê te kê ye, ji kîjan eşîrê? Ê heval eşîra em red dikin. Ê kuro min got bi eşîra milet hatine xayîkirinê heta roja îroyê. Te eşîr tê ortê derxist, milet bêxwî bêserî dibe. Erbê bêxwî jî hinî peza bêxwî yan gur dixe yan diz dibe. Îsa jî hetanê roja îroyên kesî min re nikaribe gota ku ji kîjan eşîrê ê kuro de min got hûn nizanin serokê we ji kîjan eşîrê ye, bavê wî kalikê wî kê ye, çawa xwe re dikine serok. Îwa serokekî din ê girtiye Demirtaşa çi kuradarê me huya ew du ew Tirk e ew ke Ermenî ye. Min got ew Ermenî qa Kurd jî nîne. Serokê we min got Qendîlê rûniştê ya Kurdî jî nizane. Me ra Kurdî xeber da em jê tiştekî fehm bikin çi dixwaze gelo hewa çi dixwaze. Xeynî ji gilêk dê de Tirkiye em dewleta Kurdan naxwazin tiştekî din navêjin. Çima naxwazin ya navêjin çima em naxwazin. Naka mesela ew ka me problema me yê eng giran ew e ku Kurd naxwazin xwe ra serokekî tek bijbêrin.